Bi dehhezaran koçberên Efrînê yên li herêma Şehbayê dimînin, bi boneya pêncemîn salvegera destpêkirina êrîşa ser Efrînê, soza berdewamkirina kar ji bo rizgarkirina herêma xwe dane. Xwepêşanderan di bin dirûşma Efrîn ya me ye û dê ya me bimîne dest bi xwepêşandana xwe kirin û gotin ku ew ê vegerin warê xwe. Xwepêşanderan Çiqlên zeytûnan û wêneyên şehîdan jî bilind kirin. Her wiha bêdengiya civaka navdewletî li hemberî dagirkirina Efrînê û binpêkirinên li dijî mirovan û xwezaya Efrînê şermezar kirin. Xwepêşander di kolanên serekî yên bajarê Til Rifetê jî geriyan û li qada serekî ya bajêr rawestiyan. Gelek gotar jî hatin xwendin. Hevserokê Encûmena Rêveber ya Herêma Efrînê Beker Elo gotarek pêşkêş kir û dagirkirina Efrînê ji aliyê grûpên çekdar yên ser bi Tirkiyê ve bi tundî şermezar kir. Çareserî li hindir Sûrî ye. Çareserî ê şerûrê di ber dinyayê ve kiriye. Çareserî ê yekbûnê xaka Sûrî parastiye ev çareserî ye. Çareserî nav Sûriya Sûriya de ye. Çareserî ne îge êkê bihata li ser hesabê gelê Kurd, ser hesabê gelê Sûrî û li ser hesabê xûnê Sûrî li mizgefta Umawiyî li mê kira, hîro nikanî bihata li mê kira êkê caga din. Gelê Sûrî êkê bixe bazara qirêj û li ser gelê Sûrî hesabên xwe û umrê xwe dirêj bike. Ne siyasetê guhertinê demografî û ne siyasetê tu saha bi gewrî welatê zimanî xwe ferd bikî. Hev gelan maye get her tiştekî pêlanekî te bişkî. Li herêma Şehbayê bû lê li bajarê Efrînê ku weke niha jî hûn dîmenên xwepêşandana an ku yê Helebê bibûrin dîmenên xwepêşandana Helebê ne ku li ser ekranê Rûdawê hûn dibînin li wir jî bi dehan welatiyên Kurd bi taybetî yê neşeciyên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê daketin kolanan û xwepêşandanek li dar xistin. Dîsan xwepêşanderan dagirkirina Efrînê û proseya guherîna demografî û siyaseta tirkkirina herêmê bi tundî şermezar kirin. Daxwaz ji civaka navdewletî kirin ku rê xweş bikin ji bo ku xelkê Efrînê vegerin ser warê xwe û herwiha xwepêşanderan guherîna demografî jî li herêma Efrînê bi tundî şermezar kirin bi rêka wan pankart û sloganên ku bilind kiribûn ev xwepêşandana taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê ne. Her wiha li bajarên Tebqa û Reqa jî neşteciyên van her du bajaran Du xwepêşandan bi rê ve birin, li her bajarekî xwepêşandanek, dîsan dagirkirina Efrînê şermezar kirin. Di wan xwepêşandanan de hejmareke rîsipiyên navçeyê, endamên partiyên siyasî, rêveberên saziyên sivîl beşdar bûn. Dîsan jî dagirkirina ser Efrînê ji aliyê xwepêşanderan ve hate şermezarkirin û xwepêşander dengê xwe bilind kirin, daxwaz ji civaka navdewletî kirin ku rê sînorekî ji van binpêkirinên Tirkiyeyê re deynin û rê jî xweş bikin ji bo ku xelk xelkê Efrînê yê resen vegerin warê xwe.